Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşewana ez îro hikayekî bêjim hikayekî ku ji dil e di zemanê Hezretî Dawid de derbas bûye. Ez ê vê hikayê bêjim ku çend heb îbret tê de hene em ji xwe jê ders bistînin. Yek hebûye Hanê berê digotin tiral, tiralê binê dara xurma digotin ê ku di xwe re nedîtine îş bikin ji wan re digotin tiral. Îşkî nekiriye ji xwe re. Ti carî îşkî nekiriye mal sekiniye û ema dibê bira bira nesîbê min were bira xel dibê heyra çi bi xwe re dua dike vesaîre. Ya Rebî tu ji me re nesîb bişînî falan. Rokî li malê Dinêre way cona gakî hat ket hindirî wî. Ewla dibê Xwedê ji min re nisîb şand dibê binê duayê min qebûl bike jî bat new tene. Yekî quwetlî ye jî wele radibe hema derî digire û kindirkî tîne hişk piyê conaga girê dide wî davêje erdê falan û diçe kêrê tîne û conaga ji ser jê dike. Tabî ev conaga jî ê qesab bûye. Qesab conaga avêtiye erdê kêrê avêtiye stiya ku ku serjêke û conaga li xwe xistiye pinkî jî li qesab xistiye qesab ser pişt ketiye û conaga reviyaye tê dikeve mala vî însanê tiral ku dixwe nabîne îşkî bike. Tabî qesab taqîb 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 îza şopa conaga taqîb dike diçe nere wa ketiye mala wî însanê tiral û tiral jî pêya serjê kiriye. Qesab dibê ka conagan bidim dibê wela conagay te nade conaga ê min e. Min ji xwedayê xwe re dua kir min got ya Rebî tu min nesîb kî bişînî ji min re nesîb şananî. Aman yeman dike nake viya dibê wellahî ez nadim te. Çermê wê jî hêdî dî jê dike dibê ez kesînlikle nadim te. Here dibê. Zemanê Hazretî Dawid e qesab diçe ba Hazretî Dawid Dibê ya nebiyê Xweda ya pêxemberê Xweda Xwedê hal û mesele ev e ava conegayê min çêketiye mala wî va tesbît va conegayê min e va tev nas ê min e min anî ku serjêkim ez goştî bifiroşim û dibê wila serjê kiriye nake ama ji dil dibê bibê wila. Hedî Dawid digije qesab tên ba mala wê tiral ev nere ku wa conega serjê kiriye li hindirê xwe çermê wî ji cê kiriye û dî wesle dike. Tabî selam dide. Ev tira ji berê radibe pêxemberê xwe de Hezretî Dawid e. Hezretî Dawid dibê hey filan kes dibê dibê ev canaga neyê te wa te hûr jî kiriye ê qesabe bide kê dibê. Ev ya jî dibê ya nebiyê xwe de ev canaga ê min e nisîbê min e ez nadime kê. Çiqa Hezretî Dawid dibê binê ê wî ye Va qesab camêrd ê wî ye, va şahid hene ku canegayê wî ye. Aniye ku ser cêke ji dikana xwe goşt bifiroşe û reviya hatiye. Viya vî merivê dibê ya nebiyê xwe da. Dibê binê hewqa mal ji mala min heta mala qesab hewqa mal hene. Vî canegayê hat ket mala min. Qe gelo îbretkê di vir de tune ye. Qe gelo dersekê di vir de tune ye yanî. Çima neket mala yekê din ê, neket mala cînarê qesab. Mala ê dinê mala cînarê min hat ket mala min dibê. Wiha dibê heta Dawid sekine sekine wê çi qerar bide. Sekine dibê neyse dibê ez ê sibê qerarê xwe bidim. Pêxemberê Xweda bûne yaniş qerar nedane. Belkî dibê îlham ku ji min re were Xweda tiştekî bişîne bêje ez wê gore qerar bidam. Ev ya tişkî muhîm e mesela. Dimîne roja dinê. Dimîne roja dinê qesab tê ba Hezretî Dawid bi hev re tên bi hev re tên ba mala Tiral wê Hezretî Dawid îndî qerarê xwe bide ku ev conega ê qesab e ya ê vî Tiralî ye. Xwedayê Teala bi îlhamê bi wehyê ji Hezretî Dawid re dibêje kî Vî qesabî zemankî pir berê li ba bavê vî însanî çixuliye. Bavê vî însanî qesab bûye. Qesab bûye. Vî qesabê hana ji bavê vîya hînê qesabiyê bûye. Ku hînê qesabiyê dibe rokî bavê wî dibe çolê ha binê wê dara anêkayî li wê derê bi xap ji para kêrê lê dixe yeka din yeka din lê dixe wî dikuje û wî wê derê çal dikole wî dixe binê Xweliyê xweliyê davê serê herin binê wan wa cenazeyê wî dûr daye riziyayê mesela. Hezretê Dawid bi îlhamê disîne. Ba mala qesab ji qesab re dibêje ba mala qesab û wî tiralî dibê ya qesab dibê ev canega dibê heqê vî însanî ye dibê hatiye ketiye mal qesab dibê aman yaman ya pêxemberê xweda ê min e dibê şahadê min e dibê rast e şahadê te hene şahadê te hene dibê berê dibê tu li ba bavê vî însanî hînê qesabiyê bûyî dibê te qesabiyê ji bavê vî însanî hîn kir te bavê vî însanî hal filan derê li binê filan darê te wî kuşt û te xist binê erdê dibê ku wiha dibê qesab dilerze. Hene pêxemberê Xweda haşa tişkî yaniş devê wan dernayê dora wan însan jî hene dilerze dibê yani vî Xweda tişkir zanî dibê kesik tune bû ez wî tenê bû tu kes tune bû dibê Hetê dawî dibê tu kes hebû dibê Xweda hebû Xweda dibê melaiket hebûn dibê Xweda dibê xeberê da min dibê diçin vedikin ki heqeten way xwe estî wa bavî dûr daye. Nagîje kê, nadê kê û ev ciwaneka hanê ku wî tiralê serjê jî kiriye ez ê dawî dibê ji wî însanê tiral dibê ev ya ê te ye. Û wî însanê jî digirin ceza didinê kê. Li gorî şerîeta wê çaxê. Îca Yanî temaşevana di vir de çend heb dersê mezin hene ez ser wî dixwazim bêjim. Yek jê ev e hetanî ku ecelê meriv neyê meriv namire. Meriv têkeve binê behrê jî, ji tiyarê de jî bikeve, qeza jî bike. Anê Xweda Teala di Quranê Kerîm de dibêje Bismillahirrahmanirrahim La yestexirune saaten we la yesteqdîmun. Ecel ne saniyekî ji pa re diçe ne ji pê re diçe. Kingê wextî were ew çaxe. Binê conega Qesab wî wî dirêj kir kêrê avê stiya ku wî ser jê ke cona gara bî. Li me ecelî wî ne ew çax bû. Ecelî wî hat ba mala wî tiralî bû. Ev yek. Ê de diya nisîb ku nisîbê meriva be ti kes nikare bi engel. Ew conaga nisîbê vî însanî binê qesab di heyalê xwe da çêkir ku wê vî conagayê ser jê ke. Ku wê ka binê îndî sed însan wê werin wî goştî bikirin çiqa însan wê bikirin yek kîlo kî nîv kîlo deh kîlo wê bide xelkê cûr be cûr deşik deşik însan wê werin bikirin wê bibin bixwin. Ama nebû nisîbê wan. Xweda dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim. We mekerû we mekerallahu wallahu xeyrul makirîn. Dibê hûn plana dikin plan dikin ama Xwedê bixwaze Xwedê plana xera dike. Binê qesa plan çêkir. Goz hêviya serjê ki Ez ê çermî ayrî bifiroşim, kezeba wî ayrî bifiroşim, mirû rodî wî ayrî bifiroşim, serî pî wî ayrî bifiroşim, goştî wî ayrî bifiroşim, hewqa pere kar kim, vî perê wiha bikim, tev çû. Ew bi xwe jî çû. Ji ber ku bavê kuştibû ew bi xwe jî ceza xwar. Niha dersekî a nisîb bû ku nisîb ew ê were. Dersekî a ecel bû. Dersekî jî ku me çi kir Em nebên kes li vê derê tine li çolê be jî meleket li wir in. Daîma ji xwe deha meleket me re ne etîq û reqîb. Û daîma Xweda li wê derê ye. Xweda di binê behrê de ye jî, Xweda zikê tiyarê de ye jî, Xweda serî çiyayê jî, li binê çiyayê jî. Daîma Xweda me dibîne, kamera Xweda ji her alî de pêxistiye, ne sînor jê re heye, ne diqede, ne xera dibe, daîma me dibîne yanî em nebêjin wela ku kes tine ye. Xweda heye. Xweda heye, Xweda heye. Me çi kir? Em Xweda bi bîra xwe bînin. Me çi kir? Em bifikirin ku em ê rokê vî hesabî bidin. Hesabê xêrê be jî, hesabê xerabiyê be jî. Em li qermoçekê ser çavê xwe binêrin. Em li riyê xwe spî binêrin, li porê xwe spî binêrin, li çavê xwe kor binêrin ku kor bûye êndî em dinyayê nabînin. Li guhê xwe ker em bigerin binêrin, em parî fedî bikin. Em fedî bikin, em em xweşik hereket bikin. Em ji Rabbê xwe re îbadetekê xweşik bikin. Em dev ji xerabiyê berdin, dev ji diziyê berdin, dev ji vira berdin ku Xweda lanetê li virek çi aniye. Dibê Bismillahirrahmanirrahim lanetellahi alel kazibin kî vira bike lanet lê were. Em qesab wî tiralî wî conegayê hetê Dawid em bi bîra xwe bînin em ji bîra nekin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetê Xweda bin.